Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî nexşa rêyeke nû ji bo pêvajoya çareseriyê û çareserkirina pirsa Kurd eşkera dike. Dewlet Bahçelî diyar kiriye ku ji bo gihiştina bi armanca Tirkiye ya bêteror ku pêvajoya çareseriyê bi fermî li Tirkiyeyê jê re dibêjin Tirkiye ya bêteror dibêje armanca ji bo gihiştina vê armancê û diyarkirina statuyeke nû ji bo Abdullah Ocalan wî destpêşxeriyek heye. Dewlet Bahçelî pêşniyar kiriye ku Abdullah Ocalan weke koordînator yan jî rêkxerê pêvajoya aştî û çareseriyê ya siyasîbûnê were destnîşankirin. Li gorî vî plana Abdullah Ocalan dê di girtîgehê de bimîne lê dê xwedî statuyeke civakî be da ku bikaribe proseya hilweşandina pkk û çekdanîna hemû şaxên ser bi pkk û wê rêxistinê rêk bixe. Dewlet Bahçelî bi awayekî zelal diyar kiriye ku ew statu nabe weke rêbertiya Kurdan were dîtin. Wî tekez kir ku erka Ocalan tenê bi nîşan bi nehiştina rêkxistinê û hilweşandina hemû balên ser bi wê sînordar e. Dewlet Bahçelî gotiye jî ku ev rêkxistin yan ev rêkxeriya ku Ocalan dê bike mijarên rêberî û nûneratiya Kurdan û parastina mafên etnîkî li xwe nagire. Serokê MHP'ê bang li dewletê kiriye ku mekanîzmên pêwîst û jêrxaneke yasayî ava bike da ku rê li ber siyaseta demokratîk bête vekirin û her wiha pêvajoya çekdadînê jî di pratîkê de bi dawî bibe. Dewlet Bahçelî di vê baweriyê de ye ku îdaredana Abdullah Ocalan a li ser rêkxistinê bi vî awayî hatiye dîtin ku niha dema avêtina pêngavê pêngavên dawiyê ye ku Abdullah Ocalan weke rêkxerê vê pêvajoyê bête destnîşankirin û di çarçoveya hilweşandina pkk û çekdanîna wê de bimîne nek rêbertîkirina Kurd.